مواقف وعبر بحياة أغلى البشر ومن حياة النبي تزدان أبهى الصور. حنين قلبي سرى والشوق حينا جرى على قلوب الورى تهدي عظيم الأثر، تهدي عظيم الأثر. الروح تهفو إليه والخير قد جاء فيه، صلاة ربي عليه مضمونها والخبر، مضمونها والخبر. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Silav û hurmet xwişk û birayên delal. Xwedê Teala rojiya we qebûl bike. Xwedê Teala me we tev da aza bike. Xwedê Teala me tev da ji guneha bişoyê. Xwedê Teala Ezze we Cel me ji tewbedara binivîsê. Dîsan vegerana xeleka me ji programê me ê nih di meha pîroz de Mewaqif min heyatên Nebî sallallahu aleyhi we sellem helwestiyên jiyana Pêxember aleyhi selatu we selam. Belên dost û birayên ezîz, xwişkên delal, Îbnu Hîşam di kitêba Es-Sîra qala meqamekî û qala rewşekê ji rewşê Pêxember dike aleyhi selatu we selam dê xuyakirin exlaqekî bilind ji exlaqê Pêxember. Belê Qala meriv kî dike ev merivê ha nake navê wî nake Umeyr ibn Wehb. Umeyr ibn Wehb ji wan însanê ku bi aqil û însanê jîr û zane bûn di gotinê de şeytan û cahiliye yanî hingî mirovekî xapoker û hîloker û zaneker bû di gotinê şeytan û cahiliye wextê bû musulman got hewarî û îslam. Yanî ku bijî însanekî bû weka milayketekî. Însanekî jîr û zane bû. Hûn tev de zanin di roja Bedrê de Xwedê Teala Ezze we Cel serkeftin nivîsand ji misilmana re û ji ehlê îmanê re ser wan însanê dijmin û însanê kafir û însanê ku kom bûyî bi qeweta xwe û kibra xwe û eşîrê xwe û îlê xwe di muqabilî cenabê Resûlê Ekrem de aleyhi selatu weselam û wan însanê ku xwe paristine di Medîneya pîroz de. Xwedê Teala dewleta wan şikenandiya kafiran, birînek kete dilê wan de piştî ku serkêşê wa sermiyanê wan mirin. Vêce Umeyr ibn Weheb û Sefwan ibn Umeyya dibêjin li Mekkeyê rûniştîne. Û kurê Umeyr ibn Weheb ibn Hîşam dibêje navî jî Weheb e, êsîra distê sehaba de. Umeyr ibn Weheb dibêje dibê Sefwanê kurê Umeyya bijî eger ne ji zarokên bana û ne ji xêzanan bana û ne ji malbatan bana ez ê bi horke biçûana Medînê min ê Muhammed bikuştana. Wextê ku werê got, Sefwanê kurê Umeyya got ya bo malbata te li min û zarokê te zarokê min û xwişkê te xwişkê min ez ê wan kefalet bikim terkê tu herê tu vê armancê han vê daxwaza ha bi cî bînê. Ka ew saeta ku tu Muhammed bikujî tu bikujî û çavê me bi kuştinayê tu kil bikê. Ew werê ji xwe re hesab dikirin vêca Umeyr ibn Wehab ew bê şeytanul cahiliya Xwedê Teala jê razî bê. Şûrê xwe jehr kir, bêjê tê Medîna Munewwer û kurê wî jî lawî êsîr e distê sehaba de. Digihê Medîna Munewwer şûrî distî wî de Hezretî Umer radiyallahu anhu, Umer di nav sehabiya de rûniştiya û Pêxember aleyhi selatu weselam di camiyê de ye. Umer wî dibînê ku Umeyrê kurê Wehb tê. Bêjê edrikû edûwellah, bêjê herin wî dijminê Xwedê Teala, a bêjê zalikel kelb, bêjê ev kelbê har, ev kelbê xiraba, bêjê ev bû ê ku roja Bedrê ji ma re me dijminan re got. Yanî wextê ku Umeyr ibn Wehab li ser kendalekî sekinî û li sehabiya nihêrt got ku ji ma re wa 300, 311, 14 15 hebe yanî tam jimara we derxist got ha vî jimara me ji dijmin re got. Elmuhim yek gihatine pêxember aleyhi salatu weselam goya Resûl Umeyr ibn Wehb hatiye û şûrî distî wî de. Pêxember got edxîlû bi derbas bê. Elmuhim hê derbas nebûyî, Umer Xwedê Teala jê razî ji pişt ve hatiye, bê şûrî distî girtiye û şûrî nakê xiste stûyî de û meşand goyela bi meş. Anî cem Pêxember eleyhîsselatu weselam goya Muhammed imte sebahen go go bê sibha te bi xêr. Pêxember go ebdelan ebdelan Allahu bi xeyrin minha go Îslama Îslamê jê xêrtir e bêje esselamu aleykum. Ve rahmetullah. Got ya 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 Resulallah em em halo rabûne. Got mellezî ethe bik. Te hatî vir çê? Te hatî vir çê? Got çê gelê Îbrahîm Ezîz xwişkê delal. Got wela lawê min êsîr e destê we de ez hatime lawê xwe azad bikim. Pêxember got eleyhi selatu weselam got nexêr tu derewa dikê. Got beriya çendakê tu Sefwanê kurê Umeyye win dora Ke'bê bûn, te got, Eger ne ji xîzana min bana û ne ji malbata min bana û ne ji îyalê min bana, min ê biçana Muhammed bikuştana. A û û Sefwanê kurê Umeyye got, Ez kefîlê te. Ev çi şûr e bi te re? Got, Şûrê xwe avêt got, Ya Resûlallah me vî şûrî çi bikir qeda Xwedê pêkevê? Got, Wellahî ya Muhammed. Got, Wextê ev gotin min got, got, Kes li dora me nebû ji min û wî pê ve. Lê Xwedê wekîla Xwedê Teala Ezze we Cel ji te re gotiye û ez îmanê bi te tênim tu pêxemberê Xwedê Teala yî aleyke selatu we selam. Di wê saetê de Umeyr ibn Weheb qulub 180 derecî bû însanekî dî. Bû însanekî dî û îman pêxember anî aleyhi selatu we selam. Ev jî rewşek bû, ev jî mewqifek bû, helwesting bû, helwestin ji helwestên jiyana pêxember got çê bûyî bi vî mirovê hara. Bi jê elimî di wê Mekeyê de di Medînê de ma û Umey û Sefwanê kurê Umeyya her ro tê pêşiya karwana bi jê her ro derkê pêşiya karwana bi jê ka Muhammed ka Umeyr ibn Wehab nehat ka we çi bihîst li Medînê çitek çêbû çênebû û her ro Sefwanê kurê Umeyya dibêje ehlê Mekeyê bi înşeallah zîr û mizgînîke xêrê bidim wan. Ew bê mizgîniya xêrê yanî Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem wê bitana kuştin ser destê Umeyr ibn Wehab. Ew nizanê Umeyr ibn Wehab bû misilman, îman pêxember aniya û îslama xwe rast kiriye û eqîdayî durist bûye. Got rokê derket Sefwanê kurê Umeyya got hata pêşiya karwanekî got xwedêkî tiştek Medînê çi nebûya got karwan got belê wella tiştekî ecêb Medînê çêbû. Evê Sefwan got debêj Keyfa wî hat, wecî nakê wilo geş bû, got belkî bêjê wela Umeyr Muhammed kuştiye, got wela Umeyrê zilamê wa, got îman bi Xwedê Teala aniya û bû musilman. Evî însanî qutifî û destê xwe lev xist, ticareta wî, hesabî wî û pêlanî wî, muxetetatî wî giş boş çûn. Bê zemanekî Umeyr ibn Wehab Xwedê Teala jê razî bê tê Mekkê, dema tê Mekkê Sefwan çê pêşiya wî, Nikare biştexile jî şûr Umeyrê ya. Umer însanekî mêrxas a. Bêjî hema gotinê lewçe, gotinê xeber, em bêjî xeber jê re gotin, ji Hezretê Umeyr re gotin û çû. Umeyr ibn Wehab Xwedê Teala jê razî bê, gotinê şeytanul cahiliye we hewariyul îslam. Şeytan bû di cehaletê de. Hingî însanekî eziyeta wî hebû, însanekî pêlan danî, wextê bû musilman, însanekî bi carekê degiş bû, îman bi Xwedê Teala û Pêxember anî. Ev jî dê xuyakirin, Pêxember eleyhi selatu weselam got çawa wehî jê re hat, Ino Umeyr vatê, qiseta wî ev a, hîkayeta wî ev a û eleyhi selatu weselam ew efû kir. Muqabilî wê xirabiya ku pê hatî Pêxember bikujî Pêxember ew muamele pê re nekir, Pêxember bi xêrhatina wî kir, Pêxember îslam jê re da xuyakirin. Umeyr ibn Wehab bû ji wan sehabiyê durist û zana, Xwedê Teala jê razî bê, Xwedê Teala rutbayî mezin bike înşeallah. Ev bû îro dersa me û programê me û xeleka me li ser jiyana pêxember û tiştê ku pê re çêbûyî heta derseke dî û heta xeleka dî û mên di xêr û xweşî de û silavê Xwedê Teala ser we bin. Wesselamu aleykum werehmetullah.